Dêra Mor Yaqûb, Akademiya Niseybîn. Dêra Mor Yaqûbê pêşî wekê dêrekê ji rêzê ava bûbû. Di sala 325 an de piştî mîladê di nava bajarê Niseybînê de weke avaniyekî olî hate damezrandin. Ev destpêk bû. Mor Yaqûb wê demê oldarekî Mesîhyan yê navdar bû. Bi şagirtê xwe Mor Efrem re ev xebat dest pê kir. Dêra Mor Yaqûb di nava Niseybîn û navbeyna bajarê Niseybîn û Qamişlo de ye. Ev der dêra Mor Yaqûb e. Em bêjin zanîgeha Niseybînê. Di çaxê mîladê yan di zemanê Roma de sala sêsedî de ava kirina. Û hem sernavê Mor Yaqûb jî ava kirina bêjin. Wê çaxê neqeba 800 û 1000 talab li vir a dixwend. Hem zanîngeh hem cihê ku lê dixwendin ê ku lê diraziyan jî giş li vir a bû. Wê çaxê dersê ku li vir an dîtin em bêjin ewil Suryanî, dûvra teologî, teolojî, felsefe, mantiq, edebiyet, geometrî, astronomî, tib ve hiqûq dersê li vir an hebûn bêjin. Heta wê kemera jor wan kevirê goreş bûyî ev ya herî kevn e. Sala sêsedê de ji terefê Roma ve hatiye çêkirin. Niha ev dêr navê xwe ji Mor Yaqûb digire. Mor Yaqûb ilmdarekî Suryaniyayê gelek mezin bû di wextê xwe de, oldar bû yanî. Wîna ev em bêjin destpêkê de dêr bû, ev dêr ave kirin û dûra ew dêr fire kirin. Îca ji ber ku ew navekî gelekî naskirî ye, ew telebê wî şagirtê wî na hebû Mor Efrem jê re digotin. Evana her du bi hev re ev em bêjin şûnwar li pişt xwe hiştin û li ser wê jî gelek xebatê ilmî û alî alî akademîk û tiştê wilo hatine kirin. Li dêrê pêşî erkên olî dihatin bicîhkirin, wekî vaftîz, xwendina tekstên olî, strandina îlahiyan û her wekî din. Mor Yaqûb di vê demê de du komên îlahiyan jî ava kiribûn. Yek ji wan koma jinan bûn. Ev bûyer di dîroka Mesîhan de cara pêşî bû. Bi wextê re dêra Mor Yaqûbê gav bi gav mezin bû û bû Akademiya Niseybîn. Yani tabi di vê xebatê de tişka ku derket yaziya em bêjin dêra herî mezin katedral ku em bêjin ji derve ya. Dêra herî mezin ew bû. Wê çaxê vêna jî cihê vaftîzhanê bû yanî em bêjin cihê emadê bû. Vê ya zarokê ku nû çêdibin jî belkî hinek ji wan nizanin bê em çawa em bêjin. Zarokê ku nû çûyê dibûn vêya milet wê wê çaxê toplî halde yanî li vira di emad dikirin. Digotin vê dê cihê vaftîzhane. Di zemanê wên de katedral xira kirine vêya ketiye em wêna nizanin. Di sala 359 de vê dirê kirine dêrî de. Nav di nav Nisêbînê, nêbêna Nisêbînê û Qamişlo de ye. Hidûdê hema şixulê 100 metrî ji vir dûr hidûdê Qamişlo û Nisêbînê ye. Yanî ciyê ciyekî Kurd ciyê Kurda ye îro hûn hemû zanin ku mesela Kurd li vir dijîn. Di wextê xwe de mesela Suryanî jî li vir gelkî bi qewet bûn. Berî wa zer berî wa Zerdeştî jî hebûn. Berî wa ê pagan ê dînê din jî hebûn. Yanî dem hatine mirov dikare bêje ji Mîtaniya bigir Hûriya, Mîtaniya, Sumera ew qese medeniyetê mezin hemû Nisêbîn ji xwe re kiribûn warekî gelekî muhîm û ji ber wê jî pevçûna dawî dawî ku li ser Nisêbîn bû mesela Roma yanî Bîzans Roma û Sasanî bûn û di wê demê de Nisêbîn bû îca em bêjin hidûdek û ê ku dihat jî tu bikinekê mora xwe jî li tişt nadixist yanî heger dînê xwe ba heger medeniyeta xwe ba tiştek lê dixistin. Niha wextê ku tu li derbasbûna vê yanî vê em bêjin vî vê vê deverê vê zanîngehê em bêjin dinarin yanî pêşî pêşî Astronomî lê hatiye xwendin, felsefe lê hatiye xwendin, mantiq lê hatiye, tib lê hatiye xwendin, edebiyat, ziman, dîl lê lê hatiye xwendin. Yani wexta ku tu dibîne ilmê dema ku em aktuel dibînin, ew ilm hemil vir hatine xwendin û gel kesê ku ji vir çûne. Ji vir çûne ku çûne mesela em bêjin gelek li aliyê cografya devera me bela bûne heta Kurdistana Iraqê mesela ji Kerkûkê bigire heta Mûsilê heta Akrê heta û jê bê û bi vir de were. Yanî çiqas e warê warê ku mesela em bêjin alî oldarî de xurt bûn. Yanî di wana de rektorê wa, midûrê wa ewana ji vir dihatin tayînkirin. Vir li vir dixwendin û li vir belav dibûn yanî heta Sêrtê, heta Qudsê, heta Stenbolê jî nav hene ku em zanin bê navê wa çi ne ji vir ji vir çûne. Yanî wî çaxî meriv dikare bêje mesela Nisêbîn heta wilo jêr digotin, digotin bajarê zanistê, bajarê yan dayika zanistê jî digotin jê re. Ev ne ev ne ku ez dibêjim ê ku li ser nivîsandine dibêjin. Min di wexta xwe de Yekî profesorekî Amerîkî hebû, ew îna li ser mekteba dibistana Nisêbîn, zanîngeha Nisêbîn tiştek nivîsî, Anders Vebus jê re digotin, The History of School of Nusaybîn. Îca wî çaxî ez pê hesiyam ku tiştekî wiha fireh e, mezin e û ji wê rojê de em li ser disekinin bê ka çi bûye çi nebûye. Di dîroka dinyayê de Akademiya Nisêbîn yekem zanîngeh e. Gelek jêder vê yekê teqez dikin. Di dêrê de demekê perwerda şagirtan dest pê kir. Dêr berfireh bû, xanî û ode ji bona şagirtan hatin avakirin. Li Akademiya Niseybîn gelek beşê zanîstî jî dihatin xwendin. Weke şîrovekirina pirtûkên pîroz, tip, dermansazî, astronomî, ziman, felsefe û wergera pirtûkên biyanî. Xebata sereke bi zimanê Suryanî bû. Lê belê farisî, yûnanî, latînî jî dihat xwendin. Li Nisêbînê ji min pê ve suryanî yanî em bêjin mesîhî tune ne. Bes Nisêbînê li nav bajêr ez tenê hema. Ez derdorê wan hene suryanî ew hene. Yanî tu ji kura jî bixwazê ji hemû olan, hemû miletî tên li vira dinerin. Kevirê wê çaxên tevî em bêjin kevirê şîrîn veya kevirê şekirî. Ev ji tehtan jê dikin. Wexta ku ji tehtê jê dikin ewil a nerm in. Wexta ku çiqa em bêjin li ber sermayê, li ber tavê, ber rojê bimînê wilqa jî hişk dibe îda. Ziman yanî farisî bi kar tanîn. Suryanî jî bi kar tanîn û ez dikarim ermenî jî bi kar tanîn, yûnanî zimanê yûnanî grek, grek dibêjin ji wan re ew jî bi kar tanîn. Yanî gelek ziman dihatin lê ê ku xizmeta dînî li vir dikirin piraniya wa Suryanî bûn. Yanî ji ber ku ew bi xwe Suryan bûn. Heta girêdanek vir û Diyarbekir jî heye ez wê jî ji we re bêjim. Ev Mor Yaqûbê ku li vir çêbûye dayika wî Diyarbekirî ye. Dayik Diyarbekirî ye û bav jî Nisêbînî ye. Îca wexta ku vaftîz bûne yanî xwe paqij kirine li gora zimanê li gora yanî ola Mesîhiyetê hatiye li Diyarbekir li Dêra Meryem dayika Meryem li wê dekê vaftîz bûye. Ew jî mesele girêdanek binêbêna vir yanî Nisêbîn û û Amedê wî çaxê gelekî pêwendiyê wa gelekî xurt bûn û Suryan li wir jî hebûn li vir jî hebûn û pêwendiyê wa jî gelekî xurt bûn meriv dikare bêje. Di dêrê de cara pêşî pirtûkên felsefe ji zimanê Yûnanî hatin wergerandin. Arîstoteles, Eflatûn, Herekleitos û gelek xebatên din hatin wergerandin. Di warê wergerê de mirate û pirtûkxaneyeke dewlemend li Niseybîn peyda bû. Akademî bi wextê re bûbû navendekî perwerde û kultur li herêma Mezopotamyaya Bakur. Mirovên ku erkên olî weke rektorên akademiyan, papaz, psîkopos û mamostetî bi dest xistin ji Niseybîn derketin û li bajarê wekî Kerkûkê, Hewlêrê, Mûsilê, Akrê, Duhokê, Sêrtê, Qudsê, Herranê, Amedê û heta li Îstenbolê belav dibûn. Ji ber wilo jî Nisêbîn re digotin dayika zanîstê, bajarê zanabûnê. Mesela em bêjin tiştekî dî di vir de hat kirin, ew jî ev bû ku fîlozofê Yunanî Arîstoteles û Eflaton û ewê wayî mezin Herakleitos û wana ewana pêşî li vir Suryaniya ew tercûme dikirin. Wexta ku Suryaniya ew tercûme dikirin û dûra tercûmeyê Erebî dibûn û piştî ku ca tercûmeyê Erebî jî dibûn em dizanin ku mesela demekê di hatina Mislimana de, Mislimantiyê de gelekî minaqeşeyê fireh û mezin li ser wa dîtinên felsefî dihatin kirin. Ji alîkî de jî dîsa mesela em bêjin ilm, ilmê ku ilmê dînî yanî em bêjin wek hûn hatî bêjin şîro Şîrovekirina Încîlê û kitêbê wana li ser vê jî gelek mesele em bêjin tişt hatin kirin. Tiştekî dî balkêş heye ku bi a min gerek mere bêje, cara pêşî di îlahiyat de wextê ku merov muzîk naxwîne li vir dest pê kiriye. Mor Efrem û Mor Yaqûb bi hevdû re biryar dane heta heta ez karim vê jî bêjim koro yanî korokî jina jî çêkirine a ku îlahiyata dixwîne. Ez bawer im belkî berî wa tu kesî ev çik nekiribe. Ew îlahiyat jî gelek ji wa îro hene yanî nivîsandî hene. Miro dikare çik bike. Yanî tu wexta ku tu li wê demê dinere bi rastî jî navendekî em bêjin ilm e, navendekî kultur e, navendekî medeniyetê ye, a zanistê ye, a felsefê ye û a gelek tiştê din e. Ji ber wilo jî yanî heta niha belkî me me zêde qîmet nedabû vê dekê lê ji niha û pê ve em hêvî dikin ku mesela însanê me bi xwe bihisin. Tirba Mor Yaqûb li qatek jêr e bes ji ber ku niha restorasyon lê heye Em nikarin ji ber ku tiştin çî kirin em bes ez bi xwe çûme gelek carî wê dekê yani tirba wî li wir e wî bîr tînin tirbek jê re çêkirine wî nav bîr tînin û yanî alimekî mezin bû di dema xwe de û Suryanî jî gelekî qîmet didênî û ji ber ku a dêra dêra filaha jî bû te rast divê wexta Müslümantî hat û pê ve wek mesela gelek deverê meydî me berê behsa darê jî kiribû me behsa vir kiribû me gelek behsa Me behsa ciyê gelek dî kiribûn. Di vir de gelekî kêm yanî wilo wego tu bêjê miqabilî wê wilo cemdandinek çêbû ji ber ku a xrîstiyana heye a Suryanê lê bi a min ne rast e ev. Gerek mero xwedî li va qase tiştê dewlemendiya ku li welatê me heye Suryan bê, Zerdeştî bê, Misliman bê kî bê dewlemendiya ku li welatê me heye gerek mero xwedî wîna derkeve wek a xwe bibîne. Belê niha restorasyon jî em bêjin sala 2000 e ve Xebat li baxçeyan xebat kirin ji terefê Şaredariya Nisêbînê û Suryanî Weqfi û Çekîl Weqfi. Neqeba sê salan de jî heqê xebatkara Şaredariya Nisêbînê da wan. Hê jî em bêjin Nisêbîn Şaredariya Nisêbînê li vê dê dinerê jî. Û hûn niha dibînin restorasyon jî li vira heye ji terefê Dîkava. Yanî weke dî em bêjin çevre Qoruma derneyê li vira xebat dewam dike. Bes niha ya ku xebata ku li vira dewam dike jî restorasyon em bêjin. Ji meha di dua ve dewam dike. Dibêjin bê heta meha dehan jiyê dewam bike yanî. Bi wextê re hejmara şagirtan zêde dibû. Pirsgirêkên wan jî pê re zêde dibûn. Li gorî daneyên ku di destê me de hene, di navbeyên 800 şagirt li Niseybîn kom dibûn. Li gora demsalan ev hejmar dihat guhertin. Rektorê akademiyê wê demê pîvan û qanûn ji bo şagirtan derxistibûn. Yek ji wan ev bû, rektorê akademiyê ji hêla mamoste û şagirtan de bi hev dû re dihate hilbijartin. Rektor dîvabû mirovekî zana û xwendan tecrûbe bûya. Şirovekarekî mezin bûya. Di nava şagirtan de jî exlaqeke hevkarî û hevaltiyê dihate parastin. Fitne û gelecî dihate şermezarkirin, dadwerî û wekhevî dihate pesinandin. Di roja me de jî gelek ji wan pîvanên weke exlaqî paqij têne nirxandin.